Silav roj baş evan çen nûçe hene me amede kirine di derbarê rojhilata navîn de, di derbarê fezayê de, di derbarê esareta Kurdan ya da destê Tirk û Ereb û Aceman de çend nûçe hene em hema ji were pêşkêş bikin pêşî em biçin ser hîvê ji ser hîvê em vegerin ser rûyê erdê ka em bidirin dew çi ye mesele çi ye hûn te bi xêr hatin hevando hêvîdarim hûn jî baş in sağ in selamet in niha ev Artemis du erka xwe pêkanî çar astronotên di vê cihazê de çûn bi qasî 10 rojan geriyan di pişt hîvê de vegeriyan hatin. Aliyê veşart yê hêvê ku di dîroka mirovahî de tu kesekî nedîtiye wan ew xizbin qeydan fotoğraf kişandin û hatin. Ka em binêrin çawa daketin erdê. Ev anha dîmenê ku hûn dibînin hevano dîmenê ew modûla ku ji Artemis du yani ji cihazê veqetiya û di nava 13 deqe û nîvan de xwe gihand ser rûya erdê ket nava deryayê paşê jî hêzên rizgariyê çûn ew derxistin ji wê derê gelek doh bi şev min sêr kir min temaşe kir li gorî saeta Ewropayê heta saet dudiya saet du nîv bû filan bi dawî bû min bawekî zindî ji NASAyê temaşe kir erka wan bi dawî bû niha di çarçoveya wezîfa wan da hevano çûyîna ser hîvê tune bû yani niyeta wan jî tune bû biçin ser hîvê armanc ew bû biçin tûrek bavêjin derdora hîvê aliyê veşart yê hêvî bibînin hinek çavderî bikin zemînek amade bikin ji bo ku cardin bikaribim biçim ser hîvê li wê derê dayinin li wê derê îstasyonekê ava bikin ew îstasyon jî dibe navendekî ji bo bikaribin sibê disibe biçin ser Marsê wekî din ew tune di vegera ewê de di vegera ser rûya erdê de wextê ku mirov li dunyayê de nêre hevano mirov ehmeqiya mirovan pir xweştir hîs dike û dibîne însan çawa ehmeqin însan çawa li hev dixin însan çawa qîmeta vê dunyayê nizanin di nava temamê vê kaînatê de yani sîstema tevê û bi milyonan sîstemên tevê hene li nava vê kaînatê temam de cî herî maqûl cî herî mirov dikare li ser bijî dünya ye kal çend fotoğraf em temaşe bikin evaya ji pişt hîvê ve dema ku em li dunyayê dinêrin dünya êdî ji ser hîvê çawa ku em hêvê dibînin ji hîvê jî wisa dünya xuya dike ev e wextê ku dünya dertê wextê dünya diçe ava ji ser hîvê baş e em hema bidomînin hevano em biçin deverekê din ê cîhanê şer û pevçûn û kuştin çi dibe bila bibe hevano anha em basa şerê li rojhata navîn dikin êrişî Amerîka İsraîlê li ser Îranê êdî anha ji ber agirbestê bi dawî bûne bi qismî hevdîtinan dest pê kir îro li Îslamabadê li Pakistanê ka em binirin çi encamek derbikeve di vê navberê de nûçeyekî hat Ugandayê mühlet daye Tirkiye dibêje di nava mehekî de eger tu milyarekî dolar pere nedî min ez ê te dijmin îlan bikim ez ê hemî tekîlîxayê dîplomatîk bi te re bibirim û ez ê biçim cem İsraîlê û ez ê amade me 100,000 askerî xwe bixim xizmeta İsraîlê û Tirkiye jî dijmin îlan dike sedem çi ye Uganda çi dixwaze Uganda hevano nêzîkê Kenya Sûdana başûr tam li navenda Afrikayê li Orta Afrikayê navê vî camirî ku Tirkiye tehdît dike Muhozî Kainerugaba ara gihand ku ew dikare ji bo piştgiriya İsraîlê 100,000 askerî seferber bike her wiha wî Tirkiye jî sûcbar kir ev serokê fermandariya giştî ya hêzên Ugandayê beyan kir ku eger Enqere milyareke dolarî nede Ugandayê di nava mehekî de ew ê hemî tekîlên xwe dîplomatîk bi dawî bikin Muhazî wekî kor û cîgirê serokê Ugandayê Yoweri Museveni wisa hem kurê wî hem cîgirê serokê wî tê dîtin yani îtîbara wî gelekî bilind e di nava welatê xwe li ser hesabê xwe tora civakî di derbarê rojava herêmî û navnetewî de îddiayên balkêş kirin
Kaynerugaba yani fermandara giştiği artêşa Ugandayê piştgiriya xwe ya ji bo İsraîlê bi sedemên olîve jî girê da. Ew Xristiyanin İsraîlî cihûne lê dîsa jî dibêje piştgiriya me ji ber sedemên olî heye çima ji ber mesela axa pîroz e Hezretî İsa li wê derê jiyaye û ji ber vê yekê artêşa Ugandayê ji bo parastina axa pîroz yani axa pîroz ew ciyê ku aniha İsraîl lê ye wekî axa pîroz pê nas ke em hazirin 100,000 askerên Ugandayî li İsraîlê seferber bikin. Ji bo parastina axa pîroz ku axa ezîzê me İsa ye em amade ne vê gavê bavêjin. Serokê fermandariya giştî ya Ugandayê da zanîn ku ev helwest pêwîstiyeke nasnameya wan ya Xristiyaniyê ye. Di berdewamiya peyama xwe de Tirkiye jî kir hedef rêveberiya Enqereyê weke pirsgirêka sereke ya herêmê pênasê kir yani Enqere dewleta Tirkiye siyaseta Tayyip Erdogan pirsgirêka herî mezin a herêmê ye. Basa pir zêde detaya nekir yani pirsgirêka wî bi Tirkiye re çi ye çi nine pir neket nava meselê lê gotinên pir tûj û tund bikaranî ji bo qutkirina peywendî dîplomatîk dem daye wî mühlet daye dewleta Tirkiye pirsgirêka sereke Tirkiyeyê dibêje em li bendê ne ku dewleta Tirkiye baqil be xwekomî sêr hev bike. Eger ew pirsgirêkê me çareser nekin em ê di nava 30 rojên pêşme de hemî tekiliyên xwe yên dîplomatîk yên li gel Tirkiye bi dawî bikin. Yani milyarekî dolar dixwaze. Wekî din ji bo her pêvajiyekê danûstandinê yan jî diyalogê bi Tirkiye re daxwaza pereyekî pir zêde dike milyarekî dolar Ewsaya. Di beşekî peyamên xwe de rast İran jî dike hedef. İranê jî dike hedef. Mesela diçe ji İncîlê ayetekî digretîne ayeta İncîlê wekî numune nîşan dide ka ji ber kîjan sedeman İranê ji xwe re dike hedef binêrin. Di ayetê de wisa tê gotin hûn bi şûr û rim bi mertalan bi ser me de tên ez bi navê Xwedayê hêzan Xwedayê artêşên İsraîlî ku we henekê xwe pê dikirin ez ê bi wan bi ser we de werim. Piştgiriya xwe ya temamî ya ji bo İsraîlê aniha aniye ziman. Li İslamabada paytexta Pakistanê piştî çil rojên şer û pevçûnan di navbera İran û Amerîkayê de danûstandinan dest pê kir. Şandeyê Amerîkayê ji bo danûstandinê li gel Komara İslamî ya İranê gihîşt İslamabadê paytexta Pakistanê. Şeva borî şandeya Komara İslamî ya İranê jî gihîştî bo wê derê biryar e îro şandeyên her du welatan bicivin. Aniha civînê dest pê kiriye. Ev civîn wekî hewldaneke kêm peyda û girîng ya ji bo gihîştina peymanekê bi dawîkirina aloziyan tê dîtin. Yani firsendekî pir ew e bi qîmet e yani. Vê firsendê divê mirov ji dest bernede bi kar bîne. Çavkaniyê ji hikûmeta Pakistanê dibêjin civîn wê danûstandinên rast li xwe bigire. Demeke diyarkirî ji bo dawî hatina civînê nehatiye diyarkirin. Tê texmînkirin ku bi qasî 2 rojan ev hevdîtin bidomin. Koşka spî piştrast kiriye ku cîgirê serokê Amerîkayê Vance seroketiya şandeya welatê xwe dike. Vance ku berê di hêza deryayî de xebitiye di sala 2005 de li Iraqê bû yek ji kesayetiyên diyariyê Partiya Komarî ye Partiya Donald Trump di şandeya Washingtonê de ji bilî Vance wekî din kî hene nûnerên Trump yê karûbarên rojhilata navîn Steve Witkoff şêwirmendê Trump Jared Kushner heye fermandarê hêzên navendî yên Amerîkayê CENTCOMê Brad Cooper jî cihê digirin. Di şandeya İranê de heyeta wan de kî heye hevan no şandeya İranê jî ji serokê Parlamentoya İranê Muhammed Baqir Xalîfaf pêkte. Ew seroketiya şandê dike. Wezîrê Karêderveyê İranê Abbas Araghçî, sekreterê Encûmena Parastinê Alî Ekber Ehmediyan, serokê Bankeya Navendî Abdulnasir Hîmetî. Ew di vê heyetê de cihê digirin. Em binêrin piştî 2 rojê din wê çi derbikeve. Hêvî ew e ku şer û pevçûn bi dawî bibin elbet. Lê rejîm jî hinekî were ser hemdê xwe mafê çarenûsiyê Kurdan qebûl bike. Hikûmeta Pakistanê di asta herî bilind e mazûvaniya van her du heyetan dike. Serokwezîrê Pakistanê Şehbaz Şerîf, Wezîrê Karêderve, cîgirê Serokwezîr İshak Dar,
وکیدن سروکی فرمانداری گشتی یا پاکستان عاصم منیر شورمند اولهیان نتوی محمد عاصم ملیک و دجوین ده آماده بن اف جوین ده دمکی هستیار ده تکرن یعنی شعب دنیا عالم تمامی لسروان جوینانه انجام باش در بکن جبر کو انجام و چارنوسا هرمه اگر درکتنا شرکی گشکر yani giştina aştiye ki mayinde diyar bike eğer aşti çenebe kriz ekonomik yal ve dünya raptırdı be. Anha buhay petrol heneki da ketiye şbervan hevditinan başe. Tırs u fikar henek u disa Donald Trump bir yara şer bide u paşeji kriz ekonomik tamamı dünya bike ben hükmü xwe xebin tesira xwe. Çimen vê yekê dibêjin di demekî de ku çav li danûstandinên li Îslamabadê yên di navber Amerîka Îranê de ye, Amerîka sewqiyata çekên xwe didomîne. Çîn jî amedekariyan dike, pergalên parastina esmanî dide Îranê, Amerîka jî eskerên nû dişîne rojheta navîn. Ev çi hazirî ye? Çîn çima dikeve nava meselê? Misl. Li gorî nûçeya CNNê, Çîn wê di nava hefteya pêşme de pergalên parastina esmanî teslîmê Îranê bike. Çîn hewl dide van sewqiyatan di ser welatên sêhem re derbas bike lê nav nade navê welatan ev çek mûşekên parastina esmanî li ser milan tê avêtin yani ji ser milava tê avêtin gelekî bi tesîrin navê wan jî man patse. Berdevkê balyozxaneya Çînê tabî li Washingtonê vê îddiaya red dike tu vê tiştekî wisa tune ye Çînê çek nedaye tu aliyekî şer ev agahî nerastin dibêje lê istixbaratê ev agahî berhev kirine. Çîn alîkariya Îranê dike yani füze daye wan. Li gorî nûçeya Wall Street Journalê Amerîka tevê hewlên dîplomatîk jî sewqiyetên xwe yên eskerî didomîne. Amerîkayê van demên dawî balafirên şer yên nû şandine herêmê niha jî amadekariyan dike ku di nava 1500-2000 eskeran de hêzekên nû bişîne herêmê dor li Îranê teng bike. Tabî 1500-2000 esker bi wan av germ û sar nabe. Li aliyê din serokê Amerîkayê Donald Trump jî diyar kir ku niha wan keştiyên xwe yên şer tije çek kirine eger danûstandin têk biçin ew ê êrişên xwe yên li ser Îranê carekê din ji nû ve bidin destpêkirin û hem jî dijwartir. Di vê navberê de wî rojê min ji we re got negot tam naybîra min hûn zanin wextê ku balafira şer ya Amerîkayê ket li Îranê wî rojê pîlotê Amerîkî wan da bibû bixasî sed eskerên Amerîkî yên pispor te du sed hûn bibêjin hêjmara rast tu car nayeşkere kirin çûn ketin nava axa Îranê li pîlotê xwe geriyan. Pîlotê xwe dîtin tabî rizgar kirin xelkê wisa fehm kir ku ew qas esker heqeten ji bo dîtina pîlotê xwe çûne herêmê. Halbikî armanca wan cuda bîye. Xwestine bi operasyonekî taybet navendên uranyumê yên Îranê bê tesîr bikin operasyonekî reşayî bîye. Eger bi ser bikevin ew ê werin ji dunya alemê re bibêjin em bi ser ketin me wisa kir qehremanîya xwe nîşan bidin. Eger bi ser nekevin dîsa ew ê qehremanîya xwe îlan bikin ew ê bêjin me çû pîlotekî xwe rizgar kir. Artêşa me ew qas wefadar e em ew qas girêdayê hevaltiyê ne ji bo rizgarkirina yek ferdekî xwe em hazirin bi milyaran pere xerç bikin û sed însanê xwe jiyana sed eskerê xwe bixin xeteriyê. Ew jî bi şiklekî aliyê wê yê manevî heye. Dedît di eskeriyê de hevaltî mühim e. Lê di armanca yekem de bi ser neketin. Yani çawa ku plan kirin biçin avendê uranyumê bi dest bixin tiştekî wisa çê nebû. Di vê naberê de me gotibû ev agirbesta ku anha li Pakistanê didome şerê İsraîl û Lubnanê nagire nava xwe. Ew şerekî cuda ye. Ew ê çawa bibe? Wan jî dest bi hevdîtinan kiriye. Ew ê dest pê bikin. Hêna İsraîlê beyan kir ku ew ê di rojên pêşme de li Washingtonê bi hikûmeta Lubnanê re dest bi danûstandinên fermî bikin. Yani müzakere. Lê ev Hizbullaha Lubnanê nagire nava xwe.
hevdîtinên li Pakistanê şerê İsraîl û Lübnanê nagire nava xwe. Hevdîtinên İsraîl û Lübnanê jî şerê li hember Hizbullahê nagire nava xwe. Wê demê peymanekî cuda jî bi Hizbullahê re lazim e. Yani agirbest. Hatiye plankirin danûstandin roja sêşemiyê. Li Wezareta Karê Derve Amerîkayê li Washingtonê dest pê bikin. Balyozê İsraîlê yê li Amerîkayê got, İsraîl agirbesta birêxistina Hizbullahê re red dike ji ber ku Hizbullah êrişên xwe yên li dijî İsraîlê didomîne. Astengiya sereke ya li pêşiya aştiya navbera her du welatan ji xwe êrişên Hizbullahê ye. Artêşa İsraîlê destpêka mehaborî li dijî axa Lubnanê dest bi êrişeke berfireh ya esmanî û bejayî kiribû. Tabî İsraîl îdia dike ku pêşî Hizbullahê bi füze mûşekan êrişê ser İsraîlê kiriye. İsraîl beyan dike ku peymana agirbestê ku îro şemiyê li İslamabadê de li Pakistanê di navber Amerîka İranê de tê guftûgû kirin, Lübnanê nagire nava xwe. Li gorî agahiyên fermî ên Lübnanê. Di çend hefteyên borî yên şer û pevçûnan de zêdetirê 2000 kes li vî welatî hatine kuştin. Tenê çarşembiya borî li gel yekem roja agirbesta navber Amerîka û İranê di encama êrişên İsraîlê yên Lübnanê de 305 kesan di rojekî de jiyana xwe ji desta hatin kuştin. Ya tiştekî ecêb e. Niha em derbasî Almanyê dibin hevanno. Li Almanyê xeterî heye ku Almanya gelek penaberên Sûriyeyî Kurd dibe, Ereb dibe, milletên din dibe şûn ve vegerîne. Ji ber ku êdî aramî çêbûye, şer û pevçûn rawestiyane. Dibe ku wisa be. Lê beriya wî xortekî me ji Efrînê li Almanyê jiyana xwe ji dest da. Ez dixwazim bu ara parve bikim ji ber ku meseleyekî numûne ye, îbret e. Ev xortê me aniha nel heyatê ye. Li Almanya dijiya, heyata wî xweş bû, baş bû. Ehliyeta wî tune bû. Plaqeya ereba wî sexte bû. Polîs wî destsekinandinê. Lê ew goh nade fermana polîs bi tevî hevalên xwe yên de Erebê de dixwazin ji ciyê herêmê dûr bikevin. Polîs gulel wan diraşîne. Yek ji wan birîndar dibe. Rostem Efrînî jî tê kuştin. Malbat aniha di nava Şînê de ye, dibe em çi bikin? Heqê polîsê Alman heye êriş bike yan na? Qanûnê de. Wextê êriş dike jî hêzeke bê pîvan bikartîne. Li hember gencên bê sîleh polîs çawa dikare gule biraşîne ser Erebeyê ku nizane kî tê daye. Vaya adetê polîsên li Almanyayê hinkî bi taybetî hinkî daişter ketiye. Ev 10 sal zêdetirin. Êdî Almanya na tenê welatên Ewropayê li gelekî wan Erebeyên ku goh nedin fermana polîsan heqê yani têne gulebaran kirin. Ev erka ew ê heye. A polîsan heye. Ji ber vê yekê ji hevanno, hevalên me gê genç kerema xwe re li nava welatên Ewropayê. Polîs ji were got bisekine divê hûn bisekine. Heqê polîs heye êrişê ser we bike, we bikuje. Vaya li Swîsreyê jî tê dîtin. Li Amerîkayê ji xwe hûn dibînin. Tim wisa ye. Niha mesele çi ye? Ev çîroka xortê me Rostemê Efrînî berê serê sibê bû 5 Nîsanê 2026 Rostem li gel hevalên xwe yek ji wan Alman e êdin Erebekî ji Sûriyeyê li xalekê kontrolê ya polîsên trafîkê tên sekinandin. Yani polîs wana dide sekinandinê ji wan kaxiza Erebê dixwaze, ehliyeta wan dixwaze. Bi qasî ku tê gotin ciwanan goh nedane fermana polîsan sekinîne lê paşê dane gazî û ji cîbûyerê xwestine dûr bikevin. Polîs gulel wan reşandiye Rostem li wê derê tê kuştin, hevalekî wî jî birîndar dibe. Bi tevahî 8 gule li otomobîlê ketine li gorî dosyayê. Cenazê Rostem li gorî ritüelên dînê êzdatiyê li goristana bajarokê Hîsbêylê ya nêzîkî bajarê Sarbrûkinê hate binahkirin.
piştî mirina Rûstem niha ev pirs tê kirin. Gelo heqê polîs hebû hêzeke ew qasa zêde a bê pîvan bikar bîne? Yan jî polîs nizane di erebê de kî heye, dibe ku hêzên tundrew bin. Dibe ku bixwazin zirarekî ciddî bidin derdorê jî. Dibe ku haziriya çalakiyekî terorîstî kiribin. Ya polîs nizane. Polîs nizane tu kî di erebê de yî. Wextê ku êrişinekî erebê nede sekrandin, polîs bixwe dibe sûcdar. Yani hinekî meselekî tevlî heve ya baş ew e mirov go bide. Başê derd keve holê ku Rûstemê me eliyeta wî tune plaqeya ereba wî sexte ye û nexwestiye li kontrolê bisekine. Belkî jî siv ji bo nekeve destê polîs. Di erebê de çi heye çi tune hemû jî nizanin. Bi vî awayê min xwest ez bi we re par vê bikim. Yani bûyerekî ye em ji malbatê re sersaxî dixwazin. Tabî eger malbat van agahiyên ku me dane eger rast nabîne, yani ev hevalekî me rojnameger di rûdawê de dixebite bi malbatê re hevdîtin pêk aniye, agahî ji wan girtiye. Baş e? Niha wekî din hevan Almanya dixwaze hewalatiyên Sûriyê dersînor bike. Bişîne welatê wan e. Çawa ez hema ji we re bêjim. Hikûmeta Almanyê beyan kir ku gelek daxwazên penaberiyê yên Sûriyeyan ew ê werin redkirin. Hejmareke kêm ancak dikarin mafê penaberiyê bigirin. Piraniya wan wê werin dersînorkirin. Li gorî kanala Deutsche Welle ya Almanyê, hikûmeta Alman bersiv daye lêpirsîna Parlamentoya Almanya ya ji bo penaberên Sûriyê. Li Parlamentoya Ewropayê, li Parlamentoya Almanyê wekîl pirsan dipirsin, wezaret jî bersiv dide. Yani hikûmeta Alman bersiv daye pirsên wekîlan. Çi dibêjin? Hikûmeta Almanyê garantî kiriye ku gelek daxwazên penaberên Sûriyê red kirine. Almanya ji 5.3 penaberên Sûriyê qebûl kirine. 7 însan werin serî li penaberiyê bidin, yani îltica bikin, ji 7 kesan tenê 5 wan ancak tên qebûl kirin, yan jî hatine qebûl kirin. Êdin hemî mafê wan hatine red kirin û ew ê li welatê xwe werin vegerandin. Lê ji bo destpêka meha Nîsana, mesela Almanya ji sedî erê, mesela ji destpêka meha Nîsanê vir ve 2026 Almanya qirar daye di navbera 3 salên pêş me de ji sedî heştê penaberên Sûriyeyê vegerîne welatê wan. Li Swîsrê ez zanim permî ev didin hewalatiyên Sûriyê ew mafê rûniştinê ê demborî ye. Yani ne permiyeke daimî ye. Di nava 5 salan da eger li welatê te şer û pevçûn sekînî, mafê Swîsrê çêdibe te dîsa li welatê te vegerîne. Lê ez jî were vêya bibêjim hevalna, berê ku em derbasî mijarekê din bibin Rojavayê Kurdistanê, niha nüfusa Ewropayê îxtiyar e. Hejmara gencê wan pir kêm in. Welatên Ewropayê pir xebatkar in. Yani dixebitin. Fabrikê wan hene, atölye wan hene, ji wan re di sektora xizmetê de pir însan lazim in. Restoran de, otêl e, paxijî ye, înşaat e, çêkirina rê ye, çêkirina fabrîqeyan e, fabrîqeyên erebê ye filan. Herçend pergaleke robotê ana dest pê kiribe jî, dîsa jî pêdiviya Ewropîyan bi hêzeke teze heye. Bi xwînekî teze heye. Tabii sektora nexweşxaneyê a tenduristiyê pir însan lazim in yani. Nüfusa Ewropayê bi tena serê xwe têra van xizmeta nake. Aniha tu biyaniyan ji Ewropayê derbixî per perîşan dibin. Di sektora xizmetê de însanekî namîne. Di restorantekî de, di otêlekî de, di serê rêya, di înşaata da tu Ewropiyekî pir zêde nabînî. Hemî biyanî ne.
Kurdin û Tirkin û Kosovalîn û ji rojdatana vîn însan hatine. Ereb pir nexebatkarin. Yani tiştek ku ji we re dibêjim her cüre xizmet di xizmetê de însanên ne Ewropî hene. Her çend Ewropa bibêje em weşûn ve dişînin jî naşîne. Eger tu genç bî, tu nû zewicî bî, eger potansiyela çêkirina zarokan hebe di nava malbata te de, yani tu Almanya li bendiyê ku tu zarokan çêbikî û wan zaroka bixî xizmeta wan. Ev sedemekî ye, sedema xizmetê. Sedema duyemîn jî hevan ji ber ku pir îxtiyar hene li Ewropayê, welatên Ewropayê mecbûrin maaş bidin van însanên îxtiyar. Teqewutin yani. Mecbûr maaşê xwe digirin heta mirinê. Xizmeta wan jî heye. Ev însanê îxtiyar zû bi zû namirin. Her yek ji wan herî kêm 30 sala maaş digire ji dewletê. Ji teqewutê. Kasa teqewutê jî re dibêjin. Kasa teqewutê vala dibe. Ji bo ku kasa teqewutê de pere hebe dibe însanê genç pere qezenç bikin û bixin kasa teqewutê. û ev jî ancak biyanî dikarin bikin. Yani hejmara nüfusa teze a Ewropayê têrê nake. Pir zarok çê nakin. Ji bo wî her çend bibêje em we dişînin jî naşînin yani. Niha em derbasî taxên Kurdan ê li Helebê bibin. Bêhurmetiyekî pir mezin hatiye kirin li gencên me. Heban da. Xwe bixin şûna Kurdekî. Ew her du taxên me yên meşhûr Şêx Mexsûd Eşrefiye hûn li wê derê dijîn. 13-14 salan hukmdarî di destê we de ye. Pergal e, perwerdeyî ye. Yani hûn li gorî kurdeyetiya xwe dijîn ne? Rojekî komkujî çê dibe, piştî wê komkujî de êdî hûn dibin biyanî, hûn dibin xerîb li wan taxê xwe. Hûn nikarin li gorî dilê xwe derkevin derve, hûn nikarin li gorî dilê xwe xwe bixemlînin. Hûn nikarin li gorî dilê xwe stranekî bibêjin. Êdî her du taxên we ku 500 sal e bav û kalê we li wê derê ne, hûn li her du taxê xwe êdî hûn xerîb in. Çima? Çünkü Türk hatine ketine wê derê, çünkü çeteyên Şamê hatine ketine wê derê. Bi vî şeklî me ji ber ku îxtidar red kir, me îxtidariya Kurdan red kir. Me got îxtidar ji me re nabe. Baştir e ku em li Helebê bi hev re bijîn. Di nava hev de bijîn. Lê xelk mîna me nafikire. Xelk dibêje îxtidar bila di destê me de be, hûn di kontrola me de bin. Em çi bidin we hûn ew qas razî bin. Xelk wisa ye. Em xwedîniyetên pak in. Em Kurd wisa ne. Em pir saf in. Em dibêjin temam, bila her du taxê me ji we re bin. Qet nexeme, hûn bi rêve bibin. Êdî we çi daye me sera ser çawa. Ha, eger imkan hebe hûn me daxilê nava biryara bikin, ne mesele ye. Em tevlî dibin. Eger hûn tevlî nekin jî, hûn eger me tevlî nekin jî nexeme, bila biratiya me xirane ve bila şer û pevçûn dernekeve. Yani em milletekî ecêb in, em xwe nakin problem hevan da. Em xwe nakin problem û em xwe da nayînin ser masê, em tim rehetiyê derdixin. Em tim meselê çareser dikin. Em dibêjin ne mesele. Tu were bibe îxtidar, tu me bi rêve bibe, bes bila şer dernekeve. Em naxwazin werin kuştin. Em naxwazin li ber xwe bidin. Me wisa ye. Ji bo ku şer dernekeve, em li Sûriye bi Ereban re li gorî daxwazê wan tev digerin, li Bakurê Kurdistanê jî em li gorî daxwazên dewleta Tirkiye tev digerin. Em mecbûr in. Çünkü em li gorî daxwazê wan tev negerin, wê şer derkeve. Ew li me bixin yani. Xuya ye em jî rêbaza şer tercih nakin. Normal e jî. Niha ji bo wî çi dibe? Yani encama vê siyaseta me ku rê dide desthilatariya xelkê, ku rê dide ku xelk bibe îxtidar, ku em jî bibin mehkûm, di encama wê siyasetê de li Helebê gef li Kurdan tê xwarin, kesên sembolê Kurdî bikartînin
İdî dikarin werin kuştin jî. Vaya em nabêjin, vaya çeteyên li Helebê buxwe dibêjin ji Kurdan re. Li gorî agahiyên ku xwendekarên zanîngeha Helebê dane ajansa Anhayê, zincîrên ku ala Kurdî li serin, zincîrê ku merû xestûyê xwe û ala Kurdî li ser wan bûne, ew ji ber ku dustiyê wan de bûne, komekî çekdar diçin pêşî li wan genca digirin, gefa kuştinê li wan dixwin. Xwendekaran beyan kirine ku bu yer doh pêk hatiye li herêma Cebanat, beşa Rojhilat a taxa Şex Mexsûdê. Dema ku komên çekdar yên hikûmeta demkî ya Sûriye ala Kurdî rakirine, ciwanekî di derbarê bu yerê de destnîşan kir ku dema li herêmê digeriyan, çekdarekî bi cilên sivîl rêya wan digire, zincîra ku ala Kurdî li ser bûye distiyê wî de diqetîne, piştre davê ji Erdê nîyê xwe pê lê dike û paşê jî gefa kuştinê lê dixwe. Carekî din ez zincîr distiyê te de bibînim tê dikujim. Hêzên hikûmeta demkî li taxa Şex Mexsûdê jinek û çar ciwan dema ku ala Kurdî li taxê hildabûn girtibûn. Ev muameleya birayên me yên Ereb hebano veya hemî ji karakterê wan tê û ji helwesta me tê. Mesela wextê ku wisa dike anha li Helebê ev muameleya li hember ala Kurdî tu tiştekî hêzên Şamê reaksiyonekî wan li hember wî xortê Kurd tune ye. Derdê wan ne ew xortê Kurd e. Xortekî Kurd e. Ew xortê Kurd rabe bêje ez Ereb im problem xilas dibe. Mesele ne ew xort e. Mesele sembolên Kurdayetî, heta Kurdayetî li nava Sûriyê qedexe ye. Weke li Tirkiye. Veya îşaretê wê yekê ye ku gav bi gav ber bê xirabiyê vediçe. Sibê qayyum davêjin ser Rojavayê Kurdistanê, êdî dikarin rêveberê me bixin bin çawan, bixin hepsê, eyn weke li Tirkiye. Ji ber vê yekê me gotiye, tüm maneya peymanan tune ye heta ku Kurd esîr bin di destê Tirk û Ereban de. İranê jî hûn dikarin tevlî bikin Farisan de jî. Lê aniha meseleya me Rojavayê Kurdistanê ye, Tirkiye. Esîrê me di destê wan de ne. Bi dê hezaran însanê me esîrin, dîl hatine girtin destê Tirkiyê de. û yê Şamê de jî. Ya tu peyman bi wan re nabe. Ev peyman vala ne. Esîr bernedane. Çawa dikarî peyman çê bikî bi wan re? Di vê çarçovê eger piştî vê bûyera ku heqaret li ala Kurdan dikin, heqaret li însana, bi rûmeta însana dikin yan zincîra teşsûyê te qetî ne davê erdê nîyê xwe davê serê. Mesela veya normal milyonekî Kurd aniha vê sibê gerek rabûna ser piya. Gerek wê bûyerê çawa ku di bûyera jêkirina porê şervana Kurd de însana reaksiyon nîşan da, însan rabûn ser piya û heddê wan nîşanê wan da û paşê jî mecbûr man lêborîn bixwazin. Di vê bûyerê de jî eger bi milyonan Kurd ranebin ser piya, eger helwesta xwe nîşan edin, gav bi gav ew ê werin ew ê heta Mazlûm Abdî jî bixin bin çawa. Ew ê derheqê Mazlûm Abdî da lêgerîn bidin dest pê kirin. Ew ê weke terorîst îlan bikin. Veya îşaretê wî ye ber bê wî derê ve diçe. Êdî em nikarin ala xwe hildin li Rojavayê Kurdistanê. Hûn ê bêjin ma çi dibe? Mesele ne çi dibe? Mademkî wisa ye çima me şer kir, çima me îxtidar teslîmê van însana kir, me îxtidar teslîmê Daişê bikira wê demê qet nebe hikûmeta Daişê çêdibû, dewleta Daişê çêdibû, navê wî heqîqî Daîş bû û em û Daişî em ji xwe re bi hev re dijiyan. Belkî me cinneta xwe jî qezenç bikira bi xêra wan. Aniha ev jî Daişî ne ama Daişê sexte ne. Xwe weke Daişî nîşan nadin. Heta em zan Daişî ne. Yani madem me şer kir weke milletê Kurd em bi ser ketin li hember Daişî, em bûn efsane weke milletê Kurd, dibe em li ser vê xetê bidomînin. Heta dawî. Mesele ew e. Ez bawer nakim mesele hêz be. Hêza Kurdan heye. 40 milyon Kurdin yani.
nikarin bivan çar çeteyan. O demek irade lazım. İnsaneki be irade xwe dikare artêşekî tek bibe. Li zindana Amedê berxwedana wan însanan dewleta Tirkiye tek bir. Ya ku xortên Kurdan rakir serî çî jî berxwedana Amedê bû. Yani ew sinerjiyekî çêdike, hêz û quwetekî hevgirtî çêdike. Di vê manê de dibêjim. Yani eve li Qamişloyê jî hevanno erê komekî jinan di derbarê rojnameger eva Maria Mişilman û Ehmed Polat de ku ji alî hêzên hikûmeta Demkî ya Şamê ve hatine revandin daxuyanî dane dibêjin we ew birine ku derê dibe hûn şûn ve li me vegerînin em xwedî li hevalê xwe yê rojnameger derdikevin û dibe em dixwazin hûn van însanên me esîrên me berdin. Ez dibêjim ev çalakîn bi vî şeklî gelekî giring e. Merû piştgirî bide wan hevanno. Jiraya giştîre. Eva Maria we bir hûnê bidin. Eva Maria û Ehmed Polat du rojnamavanên şoreşgerin. Kodengê şoreşa Rojava gihandine cîhanê. û rûyê qirêj ê çeteyên bi belgeyan nîşan dane. Ew herî dawî di 18 Çîleyê 2026 de li Reqqayê li ser wezîfeya xwe ya rojnamavayînê bûn. Dema ku li taxa Seyfeldewlê ya Reqqayê ji aliyê çeteyan ve hatibû dorpêçkirin, karîbûn xwe bikînin saziya ciwanên şoreşger. Wan qeyd kir ku şaneyên razayî yên çeteyên cihadîst ên Heteşê li bajarê Reqqayê çawa ketine tevgerê û êrişên wan çi ne? Komekek koçberên Efrînî jî mîna wana xwe gihandine saziya ciwanên şoreşger û bi hev re li benda bêdawîbûyîna êrîşan man. Heman rojê eşîrên alîgerên çeteyan ên Reqqayî êrişî wê saziyê kirin. Heya saetên êvarî her kesî li saziyê li ber xwe da. Ehmed Polat vîdyoyên wan kêliyan girtibû û gihandibû kanalên televîzyonan. Piştî vê saetê tekelî qutbû û agahî ji Eva Maria û Ehmed Polat nehat girtin. Nezîsê me hin em li wan digerin. Şahîdekî ku wê rojê li wir bû bi Eva Ehmed re û bi Ehmed re bû ji televizyonê re axivî. Şahîdê bûyerê ragihand ku berpirsê hêzên evlekariyê yên Heteşê Muhammed Abdulganî bi eşîran re ketiye tekeliyan û peymaneke hatiye çêkirin. Li gorî vê peymanê kesên li wir maye wê bi awayekî ewle derbasî girtîgeha Eftan bûbin. Lê dema ku ew diçûn girtîgehê Eva û Ehmed ji aliyê hêzên Heteşê ve li seyyarekî din hatine siwarkirin. Hevanno mesele eve yani mesele hat fankirin gelek ne tene rojnameger gelek insanê me anha esîrin di destê wan dane. Em cih bidin meşekî din hevanno ew jî dawa esîrê xwe dikin. Ka binirin mesele çi ye? Ev kesên ku hûn dibînin ya zarokên esîrane ya jinên esîrane ya mêrê esîrane êdî însanên me di destê çeteyan dane ewladê xwe dixwazin. Li bajarê Kobanê bi pêşengiya malbatên dîlgirtiyan bi hezaran kes bi daxwaza serbestberdana dîlgirtiyan li cem hêzên hikûmeta Demkî meşekî girseyî li darxistin. Girsê ji qada jina azad dest pê kir heta deverekî dinê bajêr dewam kir. Yani dibêje em dilgirtiyên xwe dixwazin, em esîrê xwe dixwazin. Niha heta niha dibe zarokê me di destê hikûmeta Demkî ya Sûriyê de ne esîrin li gorî peymanê divê ev kes hatibana berdan em jî bi rêveberiya xwe bawerin dibe. Em şev roj bi van dosyera re eleqedarin.
em li ser disekinin piştî axaftinan malbat bêna ber slogana vetin. Ya tiştekî ji destê wan nayê. Tiştekî din hebû evan normal hatibû plankirin îro 400 esîr werin berdan. Ez hema binêrim ka nûçeyek heye ku nîşan bide ev însan hatin berdan yan na. Yani heta niha di ajansa Anhayê de min tiştekî wisa nediye. Eger hatin berdan ji kerema xwe re hûn jî xeber bidin min ez nûçeya wan pêşkêş bikim. Doh me ji we re ragihandibû. Me gotibû hatiye plankirin yani li tevahiya bajarên Herêma Cizîrê çalakî hene, xwepêşandanên gel hene ji bo berdana welatiyên dîl, esîr ên di destê çeteyên Şamê de ne tenê çeteyên Şamê, çeteyên dewleta Tirkiyê jî weke li Helebê ew li ser hukmin divê me rû ji bîr neke esîrê me di destê wan dane jî çitîne serê wan îşkence heye dixwazin tirsê bixin dilê wan. Mehmûd Xelîl jî cîgirê fermandarê Ewlehiya Hundirîniya Hesekê doh beyan kiribû 400 însanên me wê îro werin berdan. Niha heta vê saetê min nûçe nedîtiye. Eger we dîtiye bibêjin. Hûn zanin li Macaristanê hilbijartin hene. Min dixwast ez çend nûçe derheqê de were par vê bikim. Guherînekî pir ciddî wê çêbibe li Macaristanê. Çima? Tayyip Erdoganê Macaristanê wê hilweşe sibê. Yani eger her tişt baş birêve biçe ew jî bixasî 20 salane hukmdar e li ser desthilatariyê ye dîktatûrekî ye weke Putin, weke Trump, weke Erdogan. Li Macaristanê hilbijêr sibê diçin ser sandoqan. Beriya van hilbijartinên ku ji bo paşeroja welat wekî hilbijartinên çarenûsê têne dîtin bi 10,000 kes li paytext Budapestê daketin qadan li dijî hikûmeta niha a Serokvezîr Viktor Orban daxwazên guherînê qêriyan. Li gorî daneyên anketan muxalefet bi rejiyekî gelekî mezin li pêş e. Çav li rêye ku sibê di encama hilbijartinan de bi ser bikeve. Li gorî anketên herî dawî di siyaseta Macaristanê de guhertinekî mezin radîkal tê texmîn kirin. İhtimala qezençkirina namzetê muxalefetê gelekî bilind e. Daneyên dawî bi vî şiklî ne. Ev muxalefet navî wî Partiya Tîza ye. Peter Magyar jê re dibêjin. Li gorî anketên dawî tabii em nizanin. Sibê dibe ku sextekarî çêbibe. 58 muxalefet dikare bi ser bikeve. 33 dimîne ji Viktor Orban re, partiya wî jî Fidesz e. Ev rêje nîşan dide ku partiya Fidesz ya Serokvezîr Orban ku bi salan e desthilatariya welêt di destê xwe de digire wê hilweşe. Ev kes alîgirê Rûsyayê ye. Ev kes siyaseta Ewropayê rexne dike. Gelê Macaristanê ji ber krîzên aborî, feqîrî, fuqaretiyê, ji ber polîtîkayên navnetewî ê navxwe êvî welatî, ji ber helwesta hikûmetê ya di şerê Rûsya û Ukraynayê de êdî millet kerix ye, gelekî aciz e. Lewma niha êdî ew ê berê xwe bidin tevgera nû ya Peter Magyar. Ne tenê gelê Macaristanê, çavê welatên Ewropayê jî li ser sandoqên Macaristanê ne. Ji ber ku Viktor Orban siyaseta Ewropayê tim rexne dike, bi wan re di nava nakokiyên ciddî de ye. Yeketiya Ewropayê hefteyekî beriya niha biryar dabû hemû alîkariyên ji bo Macaristanê rawestîne. Çima? Ji bo Viktor Orban hinekî zayıf keve. Ev hemleyekê girîng bû li dijî rejîma Orban. Serokvezîrê Macaristanê Viktor Orban bi du gotinan em wî nas bikin paşê em derbasî mijarekî din dibin. Ev 20 salin li ser kare yekem car di navbera yekem car yani cara ewil wext pir genç bû pir genç bû demê 1998 de bû serokvezîr heta sala 2002 dewam kir serokvezîrtiya wî. Herî dawî jî di hilbijartina 2010 de hat ser kar û heta niha jî didomîne. Wekî siyasetmedarekî olperest tê zanîn, nijadperest, rastkir e. Yani
pişiklekî dişibe faşîstan. Tekiliye Orban bi Donald Trump ra baş e, bi Putin ra baş e, siyasetmedarên din yên olperest ra jî baş e, nijadperest e çepgîr e. Mala we ava. Xatirê we silav rêzevanda.